Spidehiya roja duşembiyê dê Îmarat weke yekem welatê erebî keştiyeka esmanî bişîne Merîxê, navê wê kiriye Hîvî. Ji ber xirabiya seqayê çend caran şandina wê keştiya Îmaratî bo Merîxê hat li paşxistin, lê niha ya amade ye. Dew keştiye ji navenda esmaniya Tanigashima ya Japonê rabît. Bi 83 demjimêran ew keştiye ji Dubey bo Japonê hatiye veguhastin. Plan ew e ku li sibata sala 2021ê bigihe Merîxê ku hevdeme li gel 50 saliya damezrandina dewleta Îmaratê. Korona li Bakurê Kurdistanê belav bûye. Amed, Dîlok û Mêrdîn ji wan bajaran e ku rêjeya tûşbûnê gelekî bilind e. Pizîşkên Amedê bajarê xwe bi Wuhana Çînê bi nav dikin. Hikûmeta Tirkiyê rê nade ku rojane amarên bajaran bêne aşkerakirin ji ber wê jî nayê zanîn ka çend rojane tûş dibin û çend kes jî pê dimirin. Lê li gor Yekêtiya Pizîşkên Tirkiyê li Amedê heta niha li wî bajarî 100 tûşbûyên koronayê canê xwe ji dest dayne. Recep Tayyip Erdogan berê bingehîn yê yekem kargeha dirustkirina otombêlên Tirkî dana. Bi sala 2022yê dê yekem otombêla Tirkî bi navê TOG bikeve nav bazarê. Li meha dazdeya sala par Serokkomarê Tirkiyê gotibû, êdî Tirkiye bazarê teknolojiyayên nû bi tenê nîne, lê niha welatek e ku karê berhemanînê, pêşxistin û şandina teknolojiyayê dike.